Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz sûrê Duha di ayetê mayîn de wiha ferman kir got, Estaizu billah. Elem yecidike yetîmen feawa ve wecedeke dallen feheda ve wecedeke ailen feagna. Ma tu ne sêwî bûyî vêca Xwedê te vehewandî. Ma tu ne heyrî bûyî êdî Xwedê te rasterê kirî. Ma tu ne xizan bûyî Xwedê te dewlemend kirî. Girê temaşevanên hêja dema fetreta wehyê ku muddetekî kin Rebbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re wehy neşand, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam zehf ber xwe ket. Got gelo Rebbê min terka min kiriye? Gelo Rebbê min ji min xeyîdiye ji bo çi? Ji ser vê bûyera hanekê Rebbê Alemê ev ayetê han daxistin. Yanî got ne wiha ye ey Muhammed aleyhîsselam. Yanî hê zaroktiya te ve me te di heyata te de, jiyana te de me te tu carî me bi te bi tenê nehişt. Û di van van ayetê han de jî Rebbê Alemê ewan nî'metê ku li Pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam kirî ew nî'met jê re jimartine. Malûm e di heyata însana de yanî sê texlîdê nî'meta hene ku Rebbê Alemê bi însana kirî. Yek jî ev bedena hayî ku Rebbê Alemê daye însana. Destê wî, çavê wî, lingê wî, temamê azayê wî nakê ev nî'metê Xwedayî ku herî bi qedr û bilind daye însana ev e. Ya dî ku Rebbê Alemê digel vê jî eql û fikr û îz'an daye însana, îman daye însana, riya qenciyê ber însana xistiye. Nî'metê sisiya jî ku Rebbê Alemê digel van jî malê dinyayê, milkê dinyayê, em bêjin zarok û ewlad û malbat û ezbat dayên de. Îdî Rebbê Alemê bi van nî'metê hanekê ku ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje, dibêje ey Muhammed ma ev nî'metê hanekê jî ne me da te. Di serê van de jî ku Rebbê Alemê dibêje ma tu ne yetîm bûyî, tu ne sêwî bûyî. Malûm e sêwî ew însan e ku bavê wî dimire jê re tê gotin sêwî. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hê nehatibû dinyayê bavê wî rehmet kir. Piştî ku hate dinyayê bi mudetekî kin diya wî jî rehmet kir. Pey re çû ba apê xwe û ba kalkê xwe û bi vî şiklî Rebbê Alemê wî ti carî wînakê bi serê xwe nehişt, Rebbê Alemê ji te re bêjim ev qencî ha pê kir. Ya duduwa jî ku Rebbê Alemê dibêje yanî te riya xwe şaş kiribû yanî Rebbê Alemê te rasterê nekir. Di vir de ev peyvika dalen malûm e dalen însan ku em bêjin haşa ji riya heqiyê derkeve jê re jî tê gotê tê gotin dalen. Lê belê di vir de dalen ne bi wê manê tê. Yanî ku Rebbê Alemê yanî di heyata Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de Pêxemberê me beriya pêxembertiya xwe jî ti carî neket bo riyê şaş de. Got em vênakê ji ayeta Quranê em fêm dikin, Estaizu billah, Qul lew şaa Allahu ma telewtuhu aleykum we la edrakum bih feqed lebithtu fîkum umuran min qeblihi efela te'qilun. Di vê ayeta han de ku Rebbê Alemê. Yanî dibêje ser navê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, beriya vê min temenek di nav we de min bihurand. Yanî wextek em bêjin ez min nav we de bihurand. Eger ez însankî xerab bûma haşa we yê ev nekê dîtibûya. Lê belê di heyata min de Ti carî we xerabî we nedîtiye. Îdî di vê mana han de ku Rebbê Alem gote Wa wecedeke dalen feheda yanî ku tu dalen bûyî me te me te rasterê kir. Di vir de malûm e dalen manek jê mana windabûn e. Ku tu winda bûyî Rebbê Alem te rasterê kir. Tê li gor rîwayeta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê rojekî em bêjin winda dibe em karwan diçine cîkî Rebbê alemê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam winda dibe riya wî nakê ber wî dixe. Gotine ser vê nakê yanî ji te re bêjim yanî hatiye gotin. Lê belê ya ku tê ecibandin di van di van rayê han de ev e ku yanî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam beriya ku bibe pêxember yanî çiştekî nizanîbû haya wî çiştekî tine bû. Di vir de mana dal dalin da dal ev nakê ye. Yanî beriya pêxembertiya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam haya wî ji van meselê hanekê tine bûn. Tê her wekî sûreyê Yûsuf de Û Rebbê alemê ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje bê Nehnu nequssu aleyke ehsenel qesesî bîma ewheyna îleyke hazel Quran we în kunte min qeblî leminel gafilîn. Yanî weke vê ayeta han ku Rebbê alemê ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje dibê ey Muhammed em ê vêga em ê Em ê qissekî ji te re bêjin, qissa Yûsuf aleyhîsselam, beriya ku em ji te re bêjin, te nizanîbû, haya te jê tune bû. Îca Rebbê Alemê gelek çiştê ku nizanîbû, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Rebbê Alemê pê da zanîn. Em bêjin cennetê pê da zanîn, cehennemê pê da zanîn, dinyayê, axretê, hesab û kîtab, gelek çiştê ku nizanîbû, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Rebbê Aleme pê da zanîn. Heta ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam nebû pêxember, heta 40 salî, beriya ku bibe pêxember, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heya wî ji tiştekî tune bû. Yanî însanekî carna ticaretî dikir, çû em bêjin şivantî dikir, ji xeynî vê pişt tiştekî nizanîbû. Lê belê piştî ku pêxembertî jê re hat, Rebbê Alemê tiştê ku derbasbûyî tarîxa însaniyetê de, Û tiştê ku pêşerojê ew ê însan were serê warekê, Rebbê Alemê tev jê re got. Yanî tevek jê re xeber da. Yanî di musteqbelê ji maziyê û ji musteqbelê Rebbê Alemê em bêjin xeber da Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Îdî dibêje Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yanî Rebbê Alemê dibêje yanî ti haya te ji van tune bû, me te di van mijara de me te kire zana. Û ya dî jî wewecedeke aîlen feagna yanî tu feqîr bûyî, tu qels bûyî me te dewlemend kir. Di vir de malûm e yanî gelo pêxemberê me dewlemend bû yanî gelo Rebbê Alemê zehf mal û pertal dabûye de ku Rebbê Alemê ji pêxemberê xwe re wiha dibêje. Malûm e pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Bi zewicandina diya me Xedîce yanî hinek xwedî mal bû, hal wextê wî xweş bû. Lê belê di vir de yanî malûm e dewlemendî çi ye gelî biraya, gelî guhdara temaşewana? Malûm e îro însanek ez bêjim hewceyiya wî, pêdiviya wî nekê di mehekî de em bêjin bi 2000 wereqe heye. Û dema ku bû hate serê mehê hêviya wî 2000 e û her 2000 jê re tên, ev însanê hanekî em bêjin hewceyê kesekî nabê. Ev însanê han dolemend e ji ber ku yanî hêviya wî 2000î dikir. Lê belê eger însanek çavê xwe berde sed hezarî û mehê di 3000 jê re werin, Ev însanê han ne dewlemend e. Ji ber ku çi? Ji ber ku çavê wî nakê li cîkî bilind e. Îca pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dewlemend bû. Ji ber ku yanî çavê wî nakê ne li cî ne mezin bû. Em bêjin ne hêvî wî nakê ne mezin bûn ê pêxembere me pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Dîsa jî em bêjin yanî feqîrtî û dewlemendtî Yanî însanê ku em bêjin. Çavê wînakê ne li dinyayê be. Tiştê ku pêdiviyê wînakê heye, hewceyê wînakê pêk tênî, wekî dî eleqeyê wî ji dinyayê tune. Ha însanê wiha însanê dewlemend e. Îdî ji xeynî vê jî, ji xeynî vê jî dewlemendî ne bi malê dinyayê tenê ye jî. Malûm e Rebbê alemê ez ji te re bêjim zanebûn dayê de. Ji te re bêjim Rebbê alemê yanî Çi Pêxemberê me aleyhîselatu weselam çi jê pirs jê hate kirin, bersiva însana da. Rebbê alemê em bêjin ji axretê, ji cennetê, ji nimêjê, rojiyê, helal û heram çi jê pirsîn Pêxemberê me aleyhîselatu weselam bersiva tevveka da. Ev nake dolemendiyeke zaf mezin e. Dîsa Rebbê alemê dolemendiyeke wiha dayê de bi hevalê wî, bi dostê wî ku em bêjine eshab, eshab mana Yanî heval in, hevalê Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam in ku hevalna wiha danê de got, ku di tarîxa dinyayê de hevala wiha kesekî nedîtiye ku ji bo wîna kê malê xwe, canê xwe dan, terka warê xwe, welatê xwe, malbat û ezbatê xwe kirin, penaber bûn, koçber bûn li dinyayê, li cîhanê. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّث Vêca herçî ku yê sêwî ye tu wî neêşîne û riswa meke. Herçî yê parsek e jî tu wî neqewirîne û tu her behsa qencî û kerema Xwedayê xwe bike û pê biaxive. Îdî piştî vê nakê Rebbê Alemê ew her sê nîmetê ku beriya vê ku Rebbê Alemê sê nîmet jimartin, vêga jî Rebbê Alemê sê çişta jî ji pêxemberê xwe dixwaze. Li hemberî van her sê qenciyê ku Rebbê Alemê bi pêxemberê xwe re kir, Jê jî sê çişta dixwaze. Yanî yanî ya ewil ku Rebbê Alemê ji pêxemberê xwe xwestî, gotiye yanî ti yetîm a, însanê sêwî, malûm e ji te re bêjim yanî ti wanekê neqewirîne heyate ji sêwiya hebe. Yanî ey Muhammed aleyhîsselam ti jî sêwî bûyî, qedrê sêwiya bizanbe. Malûm e îslamiyetî li ser sêwiya zehf sekiniye. Gotiye pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, Ene we kafilul yetîmî fîl cennetî ke hateyn. Wisa her du tiliyê xwe bi hev vekiriye, gotiye ez û ew însanê ku em bêjin yetîma meyzêne em li cenetê em wisa ne. Em bi hev re ne gotiye pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Yanî ji bo vê yekê yanî yetîm di îslamiyetê de zehf girîng in yanî zehf muhîm in. Dibê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje di hedîseke xwe de, dibê dema ku sêwiyek digirî yetîmek, dibê erşê Rebbê alemê diheje ser giriya wî sêwî. Dibê Rebbê alemê ji milyaketê xwe re dibêje, dibêje ka her meyzênin ew sêwiyê ku me rihê bavê wî standiye bavê wî di binê erdê de ye, ka her meyzênin ev gelo ev sêwiyê ha çima digirî? Dibêjin milaket dibêjin Ya Rebbî tu çêtir zanî. Dibe Rebbê alemê ji milaketê xwe re dibêje, dibe hûn şahid bin kî here wî wî sêwî em bêjin wî hiş bike û ji te re bêjim dilê wî xweş bike rojê roja qiyametê ez ê jê xweşnû bibim ez ê jê razî bibim. Ez ê jê razî bibim ew kesê ku ez ji te re bêjim yanî dilê vî sêwî hanekê xweş bike. Êdî malûm e sêwî, yetîm, ew însan e ku bavê wî dimire. Îca hinek jî hene bavê wan li heyatê ne lê berê dîsa jî sêwî ne. Sêwiyê sêwiyê qenciya bav in. Sêwiyê em bêjin Quranê ne, sunnetê ne, ehlaqê xweş in. Yan ev jî sêwî ne. Wê pêlê xortek hate cem min. Hinekî wisa nexweş bû, diya wî anîbû ku sêda hinekî hinek dua li ser vî xortê han bixwîne. Ez hinekî bi xort te ez peyivim, ez pê re axivîm. Werhasil min got min kamêjê ne erê yanî vêga em bêjin hinekî te em bêjin te acizî nexweşiya te heye lê belê ez dimeyzênim ev nexweşiya te ne nexweşiya bedenê ye ruhê te nexweş e. Û nexweşiya ruh jî bi dua û bi îbadet û bi zikir em bêjin lazim e were tedawîkirin, were debarkirin. Min got li mêj bike û wiha bike, got Seyda got ez nizanim li mêj bikim. Kurik yanê zêdeyî 18 salî bû. Diya wî jî li balê bû. Got diya min rojekî min neşande mizgeftê. Ez nizanim li mêj bikim. Yanî heqîqeten dilê min serê êşiya. Got di wî emrê xwe yî mezin de wiha got, Êdî ev însan jî sêwî ye. Ev însan jî sêwî ye. Sêwîtî ne ku bi tenê bavê em bêjin cismen bimire. Eger bavê însana em bêjin riya qenciyê ber zarokê xwe nexin ew bav jî miriye. Xêra wî bavê jî tune ye. Yan jî ku ew bav pêdiviyê zarokê xwe pêk neyînê. Malûm e zarok em bêjin hişê wan, qelbê wan û zikê wan tê têrkirin. Em bêjin eqlê wan, serê wan em bêjin yanî bi wê bi wê ilmê ku Xwedê pê bide zanîn pê were dagirtin. Qelbê wan bi wê îmana ku Xweda pê bawer bikin pê were dagirtin û zikê wan jî bi rizqê helal pê dagirtin pê bê têrkirin. Ha dema ku hişê wan û ez ji te re bêjim qelbê wan û zikê wan hate têrkirin ew zarok jî dibe zarokekî qenc. Îdî ew bavê ku vanekê têr neke Ew zarokê ku ev nake neyne têrkirin, ew zarok jî sêwî ne gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz. Rebbê Alemê got, Wa emme s-saîle fela tenhar. Herçiyê parseke jî tu wî neqewirîne. Malûm e saîl ew ê ku dixwazin, dixwazin. Yanî ey Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku hineka tiştek ji we xwest ji Mislimana wanekê neqewirîn. Malûm e xweste, xwest, xwestek, xwestek dibe ku xwestekê maddî bin însanek feqîr be, haloxtê wî nexweş be, rabe her ji însanekê dewlemend xwest em bêjin mal bixwaze. Ev nakê ji virê jî tê gotin em bêjin saîl. Yan ew însanê ku hewceyî wî nakê hene. Malûm e însanê ku feqîr e û halê wextî wî nakê tune ye tijî dewlemendî lazim e em bêjin tu ji wî malê xwe tu bidî wî nakê. Ji ber ku di di malê her dewlemendî de heqê feqîra jî heye. Heqê feqîra heye. Ji xwe Rebbê Alemê her wekî Sûrê Beqere de ku gotiye Estaizu billah, Ve mimma razaqnahum yunfiqun yanî mu'min ew kes in ku ew ji mayê ku me daye wanekê, ew rizqê ku me daye wanekê înfaq dikin. Yanî didine wan însanê ku pêdiviyê wanekê hene, hewceyiyê wanekê hene didine wan însana. Îca malûm e dibe ku ev xwestekê însana em bêjin mal jî bixwazin yan jî xwestek nedî jî dibe ku hebe. Mesela însan in jî hene em bêjin malê wa heye lê belê em bêjin ilmê wan tine, zanebûna wan tine ye. Tên ji te dînê xwe pirs dikin, Xwedayê xwe pirs dikin, pêxemberê xwe pirs dikin. Ha însanê wilo jî lazim e hûn wî jî bidine wanekê. Te dît Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam dibêje ji bo wan însanê alim in ku zana ne û ji însanan re nabêjin bi Rebbê alemê roja qiyametê devê wanekê bi van gemê hespa, gemê malûm e gem hene gem, ji wan gemê agir dixe devê wanekê. Em bizanibin ku em jî memûrê dînê Rebbê xwe ne. Eger em tiştekî bizanibin lazim em wî jî bêjin ji însana re. Însana ku ji me pirsîn em rabin em ji însana re em vê bibêjin. Û ji xwe malûm e dînê Îslamê bi vî şekilî hatiye heta vî zemanî. Yanî însana dînê Xwedê teblîx kirine ji însana re gotine ev dînê hanekê bi vî şekilî em bêjin yanî hatiye vî zemanî. Îdî malûm e. Hewceyiyê pêdiviyê maddî û ê ilmî û ê îmanî ev tev jî. Malum e însan dixwazin, însan dixwazin ku van jî em bêjin hîn bikin. Malum e ev di vê mijarê de jî hinek însan hene dipirsin dixwazin ku hîn bikin û ez ji te re bêjim wan tiştê ku hîn dikin jî pê emel bikin. Meqseda we xalis muxlis ji bo Xwedê ye. Hinek jî hene Dixwazin ku em bêjin yanî bipirsin ji bo xatirê ku em bêjin henekê xwe tinazê xwe bi wa bikin yan ji bo xatirê ku dixwazin ku xerabiyê bikin ji xwe re fitwa dikirin. Fitwa dikirin. Yanî yanî ne ne ji bo qenciyê ji însanan dipirsin. Ji bo xerabiyê dipirsin. Meclê meriv tê pirsa dike li civata li ciya ne ji bo xatirê ku em bêjin yanî meqseda wî ne ku wê pirseke wî ye dixwaze ku bersiva wê pirsê hîn bike ne ji wê ya ya na ya çi ye ev însanê han dixwazin ku ez ji te re bêjim yanî yanî tinazê xwe bi wan însana bikin dixwazin ku ji xwe re rêyekî em bêjin bibînin ku da ku ji wê ji wê mesûliyetê ev însanê hanekê em bêjin xilas bibin. Ya dî jî we emma bi nî'metî rabbike fehaddî. Ya siya xwesteka siya jî ku Rabbê Alemê got ku ewan nî'metê ku Rabbê Alemê li te kirî wanekê jî bêje. Yani daîma wan nî'meta bîra xwe bîne. Ew nî'metê ku Rabbê te li ser te kirî wan nî'meta em bêjin bîna ziman. Malûm e nî'metê Rabbê Alemê li ser me zehf in. Nî'meta wehyê, Nî'meta ez ji xwe nexwestin ev xîtab pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re ku Rabbê alemê xisûsen pêxemberê xwe re ku jê re wehy nazil kiribû, Quran jê re nazil kiribû, ilm û zanebûn û ji te re bêjim her tişt dabûyê de. Di şexsê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ev nî'metê ha em bêjin li me jî hatiye kirin. Rabbê alemê Em bêjin ku me kiriye ummet ji wî pêxemberî re û em bêjin nî'meta îmanê nesîbê me kiriye. Gelek em bêjin nî'met li Rebbê me li me kiriye ku Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de dibêje, dibêje eger wan nî'metê ku min li we kirî hûn bijimêrin, hûn nikarin bijimêrin hûn ê jê aciz bibînin. Êdî lazim e evan nî'metê ku Rebbê Alemê li me kirî Em hemdê, em hemdiya van nîmeta bikin, em şukrê van nîmeta bikin. Ha ji bo vê yekê jî lazim e em bibêjin, em bêjin Elhemdulillah Rabbê Alemê ev nîmetê ha li me kirine, em çiqas şukr bikin, em çiqas hem hemd bikin, yanî ev nakê ji te re bêjim hindik in. Tên malûm e Îmamê Umer Xweda jê razî be, Dema ku piştî ku îman tîya dibêje, dibêje berê em cahil bûn, em nezan bûn, me ji helawê me ji xwe re senem çêdikirin, me digote ev nakê Rebbê me ne û em ji we re me evdîtî dikir, ku em birçî dibûn jî me dirabûn me Rebbê xwe dixwar. Haşa. Êdî Rebbê alemê ev nîmeta Îslamê li me kir, me ji wê me ji wê cehaletê me derxist. Ka me jê ne? Yanî gotina vê nakê wan nîmeta em bêjin yanî tehdîs dike wan behsa wan nîmeta dike. Êdî Rebbê Alemê ji me dixwaze ku ewan nî'metê ku Rebbê Alemê daye me em î'tiraf bikin, em bibêjin. Hinek însan hene Rebbê Alemê em bêjin mal û serwet daye wanekê. Tu dimeyîjî weke evdalan e, weke parsekan e. Tu bê mam xêr û xêratek li vî însanê han bikin. Lê belê ew însan kare te û eşîra te, zarûyê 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 te, neviyê te Teveka têr bike dîsa jî serweta wî têr dike, lê belê ti ti wan eserê nî'metê Rebbê alemê ti ser wî însanî ti nabînî. Ca Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam rojek yek tê balê wisa ew jî cilbilî qetiyan e wisa em bêjin pejmurde ye, dibê çima tu wiha yî? Dibê tu neyxê ku tu li xwe kî? Dibê ya Resûlullah heye. Dibê li xwe ke Rebbê alemê dixwaze ku em bêjin eserê wan nî'meta ser ebdê xwe bibîne. Bi gor rîwayeta dibê Îmamê Ezam Ebû Henîfe Xweda jê razî be, dibê du cilê wî hebûne, dibê yekî şefeqê xwe dikir, yekî jî piştînîvro xwe dikir. Ji ê ku jê dipirsîn ev digot, digot ez dixwaz Rebbê Alemê dixwaze ku nîmetê xwe li ser ebdê xwe bibîne. Îca ez jî ez diguherîm ji bo xatirê ku Rebbê Alemê ez van nîmetê ku dane min ez wanekê ez Ez şanî bidim yanî ez eşkere bikim. Belê. Malûm e di dawiya vî sûrê han de keyê te baş e van me hêja, Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye Allahu Ekber. Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddîth. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim, Elem neşrah leke sadrak. Yanî bi vî şekilî çima jî te dît ev mizgîniya han Rebbê alemê da pêxemberê xwe got ez ji te re bêjim ya min te terk nekiriye, ji te re bêjim ez Rebbê te me, ez ba te me, tu sêwî bûyî, min te min te em bêjin ew kir, xwe min xwedî li te kir û min tu feqîr bûyî min mal da te vî şekilî Rebbê alemê dema got ev bersiva ha ji pêxemberê xwe re da got ew fetreta wehyê haşa ne got ji pêxemberê xwe xeyîdiye Pêxemberê me kêfa wî hat, gote Allahu Ekber. Bi vî şeklî ez ji te re bêjim wisa em bêjin kêfxweş bû Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi vê mizgîniya hanekê. Yanî ev neke jî sunnet e ku însan dema ku sûrê Wedduha xilas kir yanî tekbîra bîne bêje Allahu Ekber. Gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe û dawiya sûreyê Wedduha. Înşallah di heftiya pêşiya me de em ê dest bi bernameyeke dî û bi sûrekî nû bikin înşallah. Heta bernameyekê din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum werahmetullahî weberekatuh.